Bi kela girî xwediyê hezar serî pez rewşa herî xerab ya sewalkariyê vê salê te tîne ziman. Ziyana wî gihişt 500 milyon leyreyên Sûrî. Em û zarok û sewalên me têr naxwin. Em ji devê zarokan kêm dikin û didin pezî. Em nizanin ka xwarinê bidin zarokan yan jî sewalan. Giha wê astê ku em pez li ser zarokan digirin. Ew bû 70 sal em sewalan xwedî dikin lê wê salê gelekî ziyan hate me. Li vê bazara sewalan ya bajarê Qamişlo her serîk pez ziyana wê digihêje 500 hezar leyreyên Sûrî û sedemên vê yekê jî li gorî xwediyê sewalan pir in. Par mûsim nebû, pêrar kîloa ceh bi 80 wereqî bû û mî bi 600 hezarî bû. Yanî me mîk difirot, me dida bi heft ton ceh. Li gorî sewalkaran ku ev saleke pir xerab e bi ser wan de hatiye. Xwedanên pez bi erzanî pezê xwe difiroşin ji ber karîna wan ya xwedîkirinê nemaye. Ji bilî kêmbûn û buhabûna êm, derman jî nemaye. Xwedê hereka pez gelekî zeîf bûye. Hereka pez firotin zehmet bûye gelekî kes nakirê ji bo xwedîkirinê kes nema dikirê. Ji bo gurandinê êkî tê ji bo gurandinê ji bo debîha me debîha dikirin. Naxwe ji bo xwedîkirinê kes nema dikirê kes nema karê bieyşêne yanî. Elef nîne. Elef giran e gelekî biha bûye û sal ziwayî ye, şol jî nîne. Elem nema dikirê. Heke êk yekî bikirê berxê nêr dikirê ji bo rabita dikirê. Ew jî elef biha ye ya di wefê ya na wefê pêrê jî. Rewşa xerab ya sewalkariyê û çandiniyê li herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê di hefteya derbasbûyî de mijara sereke bû ya konferansa aborî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Lê diyar e pîlanên çarê wê dereng bimînin. Rêveberiya sewaldariyê jî di rêveberiya xweser de ji aliyê xwe ve tenê rewşê tîne ziman bêyî ku çaran pêş bixîne. Yanî îro meselen kapka me îro li sûka reş tê firotin bi hezar û du sedî hezar û sedî û peyde nabî yanî. Wexta ku em ji derve bînin kapik bi wele ceh bi ê tê zêdî wilo bîne. Li gorî amarên fermî yên Rêveberiya Sewalkariyê li herêmên Qamişloyê hejmara sewalan bi hemû cureyên xwe di asteke baş de ye û hejmara giştî ya ajalan li ser asta kantona Qamişlo di vê salê de digihêje milyonek û 505,484 serî ajal, ji wan milyonek û 301,648 serî pez in û 36,325 serî çêlek in. Di Kongreyê Desteya Aborî û Çandiniyê de ku beriya demekê nêzîk hate lidarxistin, bang li welatên cîhanê û koalîsyonê hate kirin ku alîkariya herêmê bikin di warê sewalkariyê û çandiniyê de. Ji ber herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê rastî hişkesaliyeke tê û eger alîkariyên navdewletî tune bin, rewşa samanên sewalkariyê li deverê wê têk biçe. Zana Omer, Dengê Emerîka, Qamişlo.